Piştî serdana şanda Heyva Sor a Kur Kantona Efrînê ku li ser dirêjiya 26 rojan li wir man, ji bo pêşkêşkirina pêdiviyên tenduristî û belgekirina encamên êrîşên dewleta Tirkiyeyê li ser Efrînê, Heyva Sorî a Kur li Kantona Cezîrê kongrekî çapemeniyê li bajarê Qamişlo li dar xist, ji bo wan nerînên xwe ji raya giştî re eşkere bikin. Em bûn şahidê gelek karkiriyên ku û komkujiyên hovane. Di 26 roja de qesif teqrîben nesekinî, ke malê sivîla gelek xerab bûn, dibistan xerab bûn, mizgeft xerab bûn, birîndar exlebê wa ji kesê sivîla bûn ê medenî yanî şehîd hebûn. Me Heyva Sor bi karê xwe ra kir û em bi rabûn. Heyva Sorî a ku di vê serdana xwe yî ji Efrînê bûne şahid ser gelek komkujî û bikaranîna çekên kîmyawî ji layên artêşa dewleta Tirkiyeyê û komên tundirew yên pêv girêdayî li ser gelê Efrînê. 26 rojê me li Efrîn in. Tiştê me bi çavê xwe û dîtî me got ana di mutemer de. Sûret li cem me hene, tewsîq li cem me hene, navê birîndara yî, şehîda yî, her tişt melefatê me mewsûq in. Karê me hat kirin. Ev di ê kîmyawî du cara hat pêk anîn. Carekê Raco, nuqta menî Raco şeş pênc kes hatin cem me. Ev şexsê hatin cem me hediqe çavê wan wesî bû. Gelekî kixuyan, iqya hebû. Me bi dora xwe tibî me meşand, oksîjîn me da wan, karê xwe yanî ew şexsana baş bûn yanî sivik xwaribûn, sivik stendibûn. Ev di vê dawiyê ne em hazir bûn. Me şifa Efrîn pê vira bû, eynak stendibû ji axê, ji çeka biribûn. Tehlîl kirin û gaza klor e. Dewleta Tirkiyeyê di vê êrîşa xwe li ser Efrînê hemû cureyên çekan bi kar anîn û her wiha her dever armanc girtin. Sivîl, deverên xizmetguzarî û cihên dîrokî. Di demekê de ku civata navdewletî bêdeng e. Dara Berekat, Kurdsat News, Qamişlo.